Remezan ha ser çava Remezana Muhammeda ya pêxember Allahumma salli ala Muhammed ya ummetê hemû ye. Xwedê me tev de efû kê bidê xetê vê heyva Remezanê. Û Xwedê me me efû kê. Û Xwedê me bike ehlê îmanê û ehlê xilastiyê û ehlê cinnetê. Hêvîtîn ji Rebbên xwe hem bi bereketa vê Remezana hene de ewel îsteka me ku Îslam bibe yek. Ev kafir bi Îslamê dileyîzin ku em wan kafira yên mîş bikin û bîrlika Îslamê çêbibe û Xweda Azze we Celle quwetê bide Îslamê û Xweda zaferê bide Îslamê û Xweda li vê Remezana hecî cemê Îslamê re bike sebebê ferahiyê û quleyniyê û bîrlikê Rabbî û Xweda quwetê bide me tev de û Xweda ji me tev de razî be. İnşallah Ramazan İslam ümmetinin uyanmasına vesile olur. Müslümanların daha iyi bilinçlenmesine ve İslami hayata dönüşe biraz daha vesile olur. İnancım odur ki bu Ramazan dolayısıyla insanlarımız Ramazan çıktıktan sonra tekrar İslami bir bilinçle bilinçleneceklerdir inşallah Teala. Rabbimden dileğim budur. Xwedê rojiya we tev de qebûl bike û Xwedê belakê bide Amerîka û ku Amerîka yoxi bê belak ji nav lê kevê û Xwedê Teala wê wê kun fekun bike herê yoxi bibe û Altun Kaya serê rojiyê ye ema îro umet gelekî hezîne û heziniya. Ji ber şehîdê Filistînê Xwedê Teala pişta Yahûdiyê Îsraîl bişkêne û Amerîkan Xwedê Teala xwîna şehîdê Filistînê bike agir û banzên û bi Amerîkan û Îsraîl bikeve û bi tunê kafira û minafiqa û Xwedê Teala xwîna we şehîdê Îslamê bike wesîle şiyarbîna Umetê û tifaqa umetê ku şiyar bibê, misliman şiyar bibin ser xwîna va şehîda û yekbûna umetê çê bibê. Em vêna dixwazin ji mislimana, mislimanê dinyayê timama yanî Filistîn, Qudus yanî ev qirmizî çizgiya me teva ye û ev na yekbûna umetê çê bibê, yekbûna mislimana çê bibê, bi xwîna va şehîda umet şiyar bibê, misliman şiyar bibê. Xêrê bê Ma tev de re ji timamê misilmanan re, ehlê îmanê re Xwedê qebûl bike, Xwedê Teala vê xezebê ji nav me bimrênê û Xwedê Teala tifaqa îmanê bike nav me.